Saadiyê. Zûdûlo Saadiyê. Zûdûlo Saadiyê. He he zûdûlo Saadiyê. Hûn bi xêr hatine. Ana klîpa min î nû Zûdûlo li te hatiye li ser kanala Vîn tê weşandin. Bi rastî gelekî kêfa miletê Rojava jêr hat û gelekî deng da. Li ser şoreşa Sûrî deng dike û li ser van problemê ku li Sûrî çêdibe ez tê de behs dikim. Me gelek problem dîtin lê bi rastî tevî wilo jî karek gelekî xweş derket. Ji berhema kanala Vîn bû. Ana ez di albûma xwe nî nû de kar dikim. Albûma min nî nû gelek stûdyo ji min re tê de kar kirine. Stûdyo Fîras Husênî pirê strana min li cem wîna rêk kirine. Di stran min li Elmanya rêk kirine li KOB, King of Beats. Ez slava jêr çînim ku beat ji min rişandinin û ez wîna ana bi hev re kar dikin. Û trakek jî min li cem Îbrahîm Îsa rêk kiriye. Gelek stranê di wê totê de henin. Stranek ez û hunermend Şêro Dalînî û stranek ez û hunermend Şivan Berzençî li Iraqê. Stranek erebî tê de heye. Gelek stran tê de hene lê ez naxwazim qala we bikim. Bera surprise bi ser kanala vî. Albûma min ê 2013 ez ê bidim kanala vîn. Ez bi hêvî min ku ew jî dîsa alîkarîkê bi me re bike. Ez ê tiştekî çûçik ji albûma xwe nî nû bêjim, stranekê biçûçik jê ez ê diyarî temaşevanê kanala Vîn bikim û bi taybet programê Fox. Peywan her sibeh li malê pevçûn dikir, firaxê malê dişkenand û ba kesî nedikir. Peywan mala xwe di nav xelkê de kêm dikir. Doza peywan çi bû kesî jê fêm nedikir. Geleka jê dipirsî kuro qey çi bela te yê, çi bû îşte kurdo, qey çi bi te hatiyê, tu hîn xort i, destpêka emrê te yê. Peywan, simyanê malê, îro tî yê. Strana Peywan ev jî di albûma min î nû de ye, gelkî kêfa min jêr tê. Dîsa silavin germ ji bo programê Fox. Şerîfê Omerî. Her tişt buha bûye lê însan erzan bûye. Ya ma qeş pê bî wilo wê çi bib serê xelkê. Va qamişlo vala di xwe tije baz de lê.